کوچبرên Serêkaniyê rojane êş, azar û zehmetiyan di nava kampan de dijîn. Ku ev zêdeyî 7 salin bi darê zorê ji cihûwarê xwe koçber bûne. Di kampa Newroz a li bajarê Dêrikê gelek koçberên Serêkaniyê di rewşên herî zehmet de jiyan dikin. Tevî kêmbûna alîkariyên mirovî jî lêhîna bihêvî ne ku di demeke nêzik de wê bi ewle vegerin ser cih û warê xwe. Derbarê mijarê de koçber Fatma Hesên Temo got em dixwazin bi awayekî ewle vegerin ser axa xwe. جهكي امان وجهكي يعني ام هرن ام تيدا رزيل نبن ام نبهدلن بس ام جهكي ام تيدا ام مزاركه خو تيدا بسترن ام تشتكي دينا خوازن بس ام خوازن بقرن جيخو وهو ام تشتكي دينا خوازن والله قال لك ما بيريه كريمه كامي تشكن بس كا ام نبقرها انا بلا امانه تشكن ام ايرو بقرن تشتر الصبي Berpirsê Kilyaniyê Kampa Newroz Nedîm Umer diyar kir ku piraniya malên koçberên Serêkaniyê ji aliyê çeteyên dewleta Tirk û malbatên wan ve hatine wêran kirin. Hacı tiştek he zelal nehatiye kirin. Deh jî civînek hebî navbera da hatiye nîqaşkirin lê ama heta niha em bêjin enu tiştekî erênî ku ev millet vegere cihûwarê xwe tiştek he nehatiye zelal kirin û rastiya penaber jî ev demekî dirêj ev 7-8 salê wa çêbîn divê kampê de yani piraniya wa jî nihal wê derê malê wa wêran bîne xirab bîne ew jî dixwazin vegerine cihûwarê xwe. Ji aliyê xwe ve jî endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Ciwan Îso jî anî ziman ku amadekarî ji bo vegera koçberan têne kirin û demeke nêz de wê vegerin. وەک کۆمیتا کوژبەری سەرێکانی وەک خەڵکی مەی خامپا و خەڵکی مەی کۆژبەر هەرکەس ئامادەیش بۆ vegeri یان ئەسکارم بێژم بەشێکی مەزن ئامادەیش بۆ vegeri ڕوخمی گۆ مەگۆت گوندن و تاخ و مالên خەڵکی مەی سەرێکانیە تاڵانکرینە ev hinek alîkarî gelek cihet jê lazim in yani hikûmeta ve guhêr jê tê xwestin lazim bin netewên yekbûyî saziyên netewî gongirêdayî umûrên em bêjin di nîzaatê şer de her wiha parêzgeha hesekê jê tê xwestin got gerek rewşinkî baş bi aram bi di hundirê Serêkaniyê de ji bo wê jî meselê vegerî ez bêjim wê nedem dirêj bi veger wê nêzik bi lê hîn ew tişên me anîn ser ziman ê got gerek li ser erdê peyda bibe di nerîna me de hîn ew tiş dawî nebûne. Yek ji dosyayên serekeyên peymana bîstûnehê çileyê di navbera Qesedê û hikûmeta demîkî ya Sûriyê de vegera bi ewleya hemû koçberan e. Lê heta niha vegera koçberên Serêkaniyê pêk nehatiye. Koçber di nava kampan de zehmetiyan dikişînin û bihêviyekê mezin ku ew jî weke xelkên Efrînê bi ewle vegerin ser xaka xwe.